Piştî hatina hikûmeta veguhêz a Sûriyê, rewşa aborî her ku diçe xirabtir dibe. Şêniyên bajarê Hesekê li hemberî buhabûna nirxê sotemeniyê nerazî ne. Rojane şêniyên bajaran dadikevin kolanan û nerazîbûna xwe li hemberî nirxê banzîn û mazotê nîşan didin. Vê krîzê bandor hem li çûn û hatinê û hem jî li ser nirxê kel û pelan kiriye. Xwediyên jeneratorên bajarê Hesekê ji ber nebûna mazotê, jeneratorên xwe rawestandine. Ev yek bandorê li ser welatiyan dike ji ber nebûna eleketrîkê. Yek ji xwediyê jeneratoran got ku nebûna mazotê barê welatiyan giran dike û tekez kir ku eger ev rewş berdewam bike wê nirxê empêran bibe sih dolar, serê her empêrekî niha 25,000 lîre ye. Nisbet ji bo buhabûna mazotê ebek mezin e li ser muwatin yanî muwatin nema kar bihemilîn. Ev buhabûna hanê tesîra wê gelekî li ser erdê heye. Bi rastî jî gelek carî me dengê xwe gindiyan di saziya û dera kesek kesekî ti cewab neda me yanî kesekî guh ne neda me û nema ev mewdûa mesela mazotê zêde bibe yanî zehmet e muwatin nikare vî barî re jî. Kahreba mesela nijdanê sibeha û a ji nîvê şevê heta sibê te nas kir zehmet e gelekî kesek ji muwatinan nikare kahrebeyê bikişînî yanî û teban ev tiştekî ne baş e ji bo ji bo alemê feq yanî mesele nesax hene mihelat hene rizqê alemê li ser e tadeya gelekî maqûl e yanî em pêr bibe bi 30 dolarî zehmet e her empêrek bibe bi 30 dolar çi mala heye yanî bi kêmanî çar empêr heta 10 empêra jêr re yani empêr heye ê xedemî ew aya erzan e ana mebdeyên me kirî 25 hezar e bes ji bo vê mehê heta istiqrar weda çêbe ew bi xwe gerek bibe sê dolar dîrase me çêkiriye Li can derketine bûyî sê dolar û 19 sent kilfa ampêrê xedemî ê mazota erzan. Ema mazota a hirî ana tesîra wê 75 sentê ya 88 sentê wê 30 dolar û bi ser de derkeve. Adet neser ji bo mazotê çê bibe ev mazot sera wê ji bo mesailê ê xedemî yanî bi kêmanî ser bisekinin te nas kir sara mazotê vegere tiştekî meqbûl bi li nav yanî li gor mujtemeyê me. Her wiha welatiyên bajarê Hesekê jî diyar kirin ku ew ji ber qutkirina jeneratoran gelek zehmetiyan dikişînin. Ketine rêveberiya belediyê de lijna muweldeta giş ketine ê muweldê wan hene ketine lijna belediyê de em mutalebe dikin lijna muweldata bê xeyirandin lijna muweldata bê xeyirandin ji bo tehekemiyet vî miletî neke hinek motor hinek motor heya niha şerîf in heya roja îro 15 sendinê milet feqîr e ev miletê mayî 25 wereqe hinek milet heqê pakêtê tê pêrtineyî ya di em pêrin ya em pêreke nikare nikare 25 em pê 25 hezara bide. Darîbe hero millet datîne. Darîbe hero millet datîne. Mine motor wê nîv saetê ji pêşî bixwe. Nîv saetê ji paşî bixwe ev saetek. Saetek 30 litir. 30 litir derbî sîhî bik ev 900 litir. 900 litir bikûn heqê heqê amlê xwe derxisiyê. Ev ya belaş. Ev ya diziyê. Ev ya belaş e. Ser mesela mazotê, mazotê şelel kir vê dinyê gişê dilewkin. Xwedê esar giş buha bûn, muwelid buha bûn, qudreta xelkê nema heye. Îro duran bê muwelid in. Yanî wed'ekî gelkî ne baş hatî ser vî miletî. Em nema zanin yanî em berê xwe bidin kê. Tu dinere şelel ketî vî welatî gişî de. Çir kirî em welatê petrolê ne, welatê mazotê ne û ev tişt bi serê me dibe. Em hêvî û recê dikin gi mazotê bidin van welda, gi piçkî hereket vê dinyê çê bibe, piçkî şoq bê şarê me do te dinerî ev şarê giş ev reş bûn. Buhayê mazota bazara serbest ji 55 sentan derket 75 sentên Emerîkî, lê mazota xizmetguzariyê, jenerator û nangehên giştî jî buha bûne. Li herêmê di bin kontrola hikûmeta veguhêz a Sûriyê de buhayê mazotê bi 88 sentên Emerîkî ye. Lê ev yek bandoreke neyînî li welatî û ajokarên herêmê dike.